Em xêrhatina hemî qenatê ragihandinê dikin û xêrhatina miletê xwe dikin ku zehmetî birin û vê germê hatin vê dê hazir bîn. Em çûn me nama xwe gihand UN'ê ku diviya wacibê xwe rabî beramber penaberên me li Kurdistanê. Çingî ev e maweyê teqrîben li 2019 heta noke yanî karê karê wa gelekî xirab bûye yanî baş xizmeta miletê me nayê kirin. Me name gihande mesulê UN'ê li Hewlêrê û got ino tişta me bê inşallah dê texsîriyê nakin dê xizmeta penabera li Hewlêrê dikin. Nexêr bes meqseda me em namê bigihînin ino UN texsîrî kiriye bargiraniya xwe hemî avêtiye ser hikûmeta herêmê û ser dezga xêrxwazî û evana ev tenê jî nikarin nikarin xizmeta penabera bi am bikin çingî em zanin dextekî li ser hikûmetê heye çi ji nazihînê yê cinûb û wesat vetê çi ji xelkê Şingalê û weda îdareyê hikûmeta Kurdistanê em zanin ino ew bargiraniya em jî bavêjin ser stûyê hikûmetê piçekî zehmet e lê vê dê ez dixwazim bêjim em spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku roja şoreşa Sûriyê dest pê kirî ewa derê Kurdistanê bo me vekir em taamula wa li gel me ne ku wekî penaber bilakis wekî xelkê Kurdistanê çunke em bînin yani wezê penabera li li van dewletê dî yê xelkê Sûrî tê de jîn çiqas astengî û zehmetî li hene lê her wiha jî em em spasiya dezgeha xêrxwazî dikin ku ew take dezge rêkxirawa heta niha berdewam xizmeta me dikin lê her wiha jî em nabêjin ino çi kem û kurî nînin çingî rastî yani gelek kêm û kasiyane ji ber ev kare karî yo ine ne karê hikûmetê û ne eva diye yani muhimtirîn tişt xwendin e. Xwendin yani zarokê me heta niha mesela xelkek heye ji wezayê emnî û neçar e mesela xel zarokê xwe ji Rojavayê Kurdistanê înin Kurdistanê ji ber berdewamî xwendina xwe bidin lê mixabin yani gelek astengî hene û bo wergirtina wan û zehmetî mesela ya di duê mewduê mamosta û muçê wan yani li 2019 heta na çend carek bes hikûmeta herêmê yani arîkarî wa kiriye eger na wekî UN yani ev kare nekiriye ji ber wê yekê ev e muhimtirîn tişt e vê exîrê mewduê paqijkirina kempa kehreba av ev gelek texsîrî kirine me ew name gihand wa ewa jî we'd daye inşallah li ser bisekinim cidî û em dê heyvane berdewam Taban ewa ewa got nek nek mesela UN ewa got em ê wekî ew rêkxirawê li ser bi UN'ê ve em ê hemiya bînin û dê li ser şixulin çimkî her yekî mesela muxteseb cihekî no UNICEF ya xwendinê wan e ya zaroka û tiştê wê yani her yekî ev ya musaedatê xîzayî me got taban Hewlêr yani kempa zayîdan xelkê nav Hewlêrê xwe de jî. Ya dî me got ev bila derê ev îade tewtîn bête vekirin. Da mesela xelkek heye xwazin biçe derve, xwazin ew bila piçek tesîlat zêdetir hebin. Ew ê wedê wa mesela wedekî taybet e, nexweşî ne hene, ev hene rê bo wan bê vekirin biçin îade tewtîn çi li dewletekî Ewropî bî çi evê dî bi. Û dubare em memnûnê xelkê xwe ne ku zehmetî kêşan û hatin vê dê û ser sero ser çavan.